özellikle 1990'lı yıllarda neredeyse her yıl Hevseroka HDP Selahattin Demirtaş û Hevseroka Kongre Civaka Demokratîk Selma Irmak li ser Newrozê daxuyaniyek dan. Siyasetvanên Kurd destnîşan kirin ku hevdê mehê de bi pîrozbahiyên Newrozê dest pê bikin li heftê û du navçe û bajaran. Hevserokê HDP Demirtaş daxuya kirin ku di salên notê de Newroz qedexebûnê di salê 2000 de weka cejn bi awayek fermî de hat pîrozkirin. Her wiha da zanîn her sê salên dawî peyamên Abdullah Öcalan ên ji bo aştiyê mora xwe li Newrozê dixist. Lê hikûmeta AKP ev derfeta ji bo aştiyê bi kar neanî û hemî welêt ji bo berjewendiya partiya xwe kir nav şer. Wî qedexe operasyonan her wiha ciwanên li Cizîrê ên ku hatbûn kuştin jî bi bîr anî û got ew kirin hemî suçên mirovahî û ê şerin. Hevseroka KCD Selma Irmak jî rewşa herêmê bi bîr xist û got zivistanek pir xedar di ser Kurdan de derbas bû. Bahareke rengîn, bahareke aştiyane, bahareke serkeftî li pêşiyan me de. Siyasetvana Kurd daxuya kirin ku gelek Kurd hatin kuştin. Dewlet bi tank û topan ket bajaran û bajaran xera kir. Lê Kurd wê ji bo xatirê cangoriyan û ji bo bîranîna wan û berxwedana wan bi hizn û şînê na êvşahî û coşiyê Newrozê pîroz bike. Her awayî hêzên dewletê hate dagirkirin. Ve her awayî wahşiyet li ser axa Kurdistanê hate pêkanîn. Cenazeyên me hatin şewtandin, cenazeyên me li pê ereba hate kaş kirin. Hevalên me jîn hatin tazî kirin, teşhîr kirin. Cenazeyên me weke kulmek arî teslîmî malbatên me bûn. û gund û bajarên me taxên me li ser serê me hate hilweşandin. Newroz îsal bo me wateyeke vî rengî ye. Li hember zulma ku me dîtiye, bo hevalên me ew ê ku di Bodrumê, ew ê ku li Qada, ew ê ku dibin zilmê de bi meha derman, bo bîranîna wan em dibêjin em ê Newrozeke rengîn pîroz bikin. Çi qasî ku em dixwazin alozî û provokasyonên ji holê rakin, ha qasî bi vî rengî bi ser me de tê. Lê dîsa jê dibêjin Siyasetvanên Kurd bang li hemî Kurdan kirin ku beşdarê Newroza Amed û Cizîrê bibin. 21 Adarê li Amedê weke salên borî em ê şahiyekê pir mezin û bi girseya ya gelê xwe tevahî Newrozekê rengîn pîroz bikin. Em ê Newrozekê duyemîn ya berxwedanê li Cizîrê pîroz bikin. û hêvî dikin ku Newrozekê rengîn be, Newrozekê ku ciyanekê nû li pêşiya me veke, welatekî xweser, serokekî azad û Tirkiyeyekê demokratîk bîne pêşiya me, derfet û imkanê vî awayî ji me re vekê, xwîn rawestîne ji Hacı Can Farqîn, Deng Amerika, Amed.